Çandinî yek ji şêwazên berxwedaniyê ye. Wekî ku hûn dibînin li vê derê di van sandoqan de dayikekê ku ji gundê Îtwêranê ye yê ku dikeve başûrî bajarê Kobanî bîstan diçînê. Di vir de bizrê bîstên kirinekê ye. Niha li vir bizrê îsotan e yan jî bîberan e ku ruxmî êrîşên ku li ser gundewarê Kobanî hatibûn, dîsa jî bi vê şêwazê dayikên Kurd berxwedaniya xwe nîşan didin û dibêjin ku ev axa me ye, em ê di axa xwe de çandiniyê bikin, tu carî em dev em jê dernakevin wekî ku Yadê di ber re dibêjê, Yadê Silav ji bo te. Ehla we sehla, ser çavê me. Em xêr hatin, Xwedê kemayê Kurdan nede, em kemayê wan nebînin. Em dûmgî bi hev re bi xêr û xweşî îş bibin anî. Xwedê li me rehim bike, me ji min destê zaliman derxîne. Va eskerî me ji min destê zaliman derxîne. Ji ewê Xweda li me rehim bike, me merî pak re bi heval bike. Îro tu çandinî dikî, tu çû çi diçînî? El firingin, îsotin, behcanin anî a em diçîne. Em îşela xwedî gundan in, em îşela xwedî deran in. Anê wan avê gund ji kur tînin ji ber ku vir tu çandinî dikî. Bîrê me hene. Erê axa tasê me hene. Em bîstiyên diçînin, em xwedî gundan in, erdê me hene. Kehrebe li gund heye? Kehrebe tine em ji xwe re taqan dişixulîne. Nayîn kereba me heya niha tine. Ber herbê kereba me hebû. Ê ku ew çêbû şer çêbû kerebe ser me qut kir. Yek li derekê dibîr û çend rûne dibî va gundî şerî qîzike kenik xwe dikûne wala ez êvarê ri xew va nar. Tu hîna dikî. Behsa Fatma dikî. Erê ez a ji xwe re zar dibî ker be dibî çikî ker be ez ê wanî tem her neyê xwe tine ne. Em bavê bavana di bin zilmê xelkê de bûn. Ne hîrê û dihinê zilmê li me bî, ji kevin de zilm li me dibê. Me avîtiyê malê wê we îşela ew li me rehim bike. Wek gidîn kesî barî me rake tine. Em ki bi xwe bi xwe xweyînetî bi hev re nekin barî xwe rakin, bi hev re alîkarî bikin. Ku em şikestin jî em hev bernedine, ku em ketin jî em hev bernedine, ku em rabûn jî em hev bernedine. A wanî saeta we xwe ser çavê min. Saeta te jî xweş bê. Anî a wekî dê em çi bikin em bo xweltî xwe bin ku xwe herne. Savê anêriya me jî dirêj e. Ê dîna we ser çavê me hela we sehlen. Karê we jî hînî pir e. Erê spas dikim. Bêguman ev dayik mînaka jina Kurd e berxwedêr e. Yê ku dev ji axa xwe bernadê. Yê ku li hember her tiştî tekoşîn dike. Ev e dibêjê Kurd hemî bira bibin yek. Bira îxanet. Çakê bin xayîna di nêv me de î xayîn te nebin. Awanî ku em jî bimeşin. Belê. Peyama yadê ev e, zelal e. Bira îdî îxanet di nav Kurdan de tune be. Ku em bi hev re pak bimeşin, em destê xwe gî bi hev din û xayînan jî em ji nêv xwe derxînin.